Sami Hêzil Gelê Samî Gelê niştecih indigenous ên deverên cihêyên dinyayê ji gelek hêlan ve xwedî xasiyetên hevparin. Ne tenê peywendiyên wan ên bi xwezayî re rengê hev didin, lê bi heman awayî avaniya wan a civakî û tekîliya wan a bi mêtîngeran re û encamê wan tekîliyan jî dişibin hev. Rewşa civakî û dîrokiya hemû gelê niştecih wek hev nîne bêguman. Hin ji wan gelan timî li gor pîvanên siyasî yên mêtîngerê xwe û bawayekî jî li gor kevneşopiyê xwe yên civakî jî hîne û hinekê din jî di demên cudayên dîrokî de bûne desthilatdarên axa xwe û yekser wek niştecih jî nemane. Rewşa yekem bêtir li ya gelê Samî digunce û ya duyem jî kêm zêde li rastiya Kurdan tê. Gelê Samî niştecihên Bakurê Ewropayê li welatê xwe seranser digerin her ku didin pey xezalê xwe yên gerok. Welatê wan di nav sînorê çar dewletan de Swêd, Norveç, Fînlandiya û Rûsya parçe bûye, lê qet nebe mafê wanê hatin û çûna serbest a di ser sînoran re heye. Balkêşa ew mirovê ku hejmara wan bi qasî 100,000 mirov li ser erdekê berfireh dijîn, lê ji hêla qanûnî ve mafê wanê milkiyeta misqalek erd jî tune. Parlamentoyeke wan heye, lê ji bilî mijarê ne girîng nikare biryarên sereke bigire. Dîroka Samiyan ji bo me Kurdan tijî bûyerên binasin. Swêdiyan hewldane wan asîmîle bikin, bi şêwazên nijadperestî mezinihiya serê wan pîvane. Navê Laponê biçûkdîtinê li wan kirine bi faresateke nebaş. Dibistanên şevînî vekirine da ku zimanê wan çanda wan bi wan bidin ji bîr kirin. Destanîne ser hebûnên wan ên serert û binerdê. Dînê wan guherandine bi darê zorê, şemamên wan kom kirine û ew dane sondê da ku dev ji dînê xwe berdin. Heta şamanek berxwedêr jî şewitandine li heyamên tarîyên serdemên navîn. Heft zimanên Samiyan hene wan ew li ser herêmên Bakur, Başûr û Rojava da beş kirine û li gor xwe her yekê wek zimaneke serbixwe hesibînin. Li hember angaşt û israrên zimanzan û çandnasên biyanî jî gavekê bi paşte navêjin ên ku dibêjin ew ne zimanin bes zaravan e. Xuya ye ku ferqên mezin ên navbêra zimanên Samiyan ên weke Enûrî, Skot û Samiya Bakur bûye bingeha fikra wan a zimanê serbixwe. Li ba wan jî her weke li ba me timî nîqaşên rastnivîsê yên dûr û dirêj û bi kelecan çêdibin. Hafîzeya wan a civakî bi têra xwe zindiye û tişta balkê şew e ku pir kêm tê de bûyer û karesatên tekîlîdarî serhildan û têkoşîna li hemberî mêtîngeran cî digirin. Behsa bûyereke serhildanê dikin ku di bîra kal û pîran de ne wek bûyereke dîrokî, lê wek tiştekî mîtîk maye û nebûye bûyereke sembolîk ku nasname û hebûna xwe pêrave bikin. Carcaran jî berxwedanên pasîf ên li dijî plansaziyên kangeriyê wek mînakên dijderketinê destnîşan dikin û ew cure protesto îro jî bi awayên xwe pêşandanên nû yên li hemberî cihguhestina bajaran a bi zorê berdewam dike. Gelê Samî ji hêla berhemên wêjeya gelê ve jî dewlemendin. Beriya her tiştî divê mirov navê kilamên wan bîne ku ew jê re dibêjin Yoîk. Yoîk jaliyê têşeyê gotinê û naverokê ve rengê kilamê me yên dengbêjiyê bide jî cudatiyên her duyan ên berbiçav hene. Yoîk dengên xwezayên yê cûr be cûr dihewînin û mijarên wan jî piranî tekîlîdarê xwezayî ne, lê bûyerên civakî jî dibe bandorê li ser Yoîkbêj çê bikin û ew jî gavişkî dest bi Yoîkekê bikin. Yoîkbêj dema ku dikeve bin bandora hesteke kûr an jî fikrek jê re çê dibe, dest bi Yoîkekê dike û bi strandinê re xwe dixe şûna vê tiştê ango Yoîkbêj dikeve dilqê mijara xwe û distirê ne ku rasterast qala vê tiştî dike. Hem bi hest û fikrên têde û hem jî bi estêtîka xwe ya awazdanê Yoîk parçeyeke girîng ê çand û nasnameya Samiyan e. Mînakên berhemên gelerî di wêjeya Samiyan de zêde zêde peyda dibin û di nav wan de jî mît balê dikişînin ser xwe. Roj bi zimanê Samikî be avî wek hêza sereke di navendê de ye û li gor baweriya gelerî be avî parastvan û dilovanê gelê Samî ye. Ji ber vê yekê ye ku wêneya rojê tam li nîveka dahola şaman e, lewra şaman bi lêxistina daholê û bi dengê ku olan didin peyaman ji rojê werdigire û radikîne gel. Herçi qas roja îro êdî Samiyan bi piranî bawerî bi dînê xrîstiyanan anîbin jî mîtên aydî serdemên paganîzmê hîn jî li ba wan zindîne. Yezdan û afrêdeyên wan ên ser erdê, bin erdê û jor erdê dibin besta wana hunerî û wek berhemên nûjen ji nû ve tên pêşkêş kirin.
چیروکا شامان و دز یک جوان برهمین گلریه کو هیجای لیکولینیه. دوی چیروکه در شامان وک تمثیلدار چاند و ناسنامه گل سامی و دزجی وک میتینگر خویا دبن و دکوین ناو نقاشه که بالکش و واتدار. رنگی کو سامی به شیوه جیانا خواه هبونا خویا وک گل دوپات دکن ایرو جی پیکوان لباجاران و پیکوان جی لدشت و چیانه و تکیلیا وانا بخوزای ره وک خوامایه. به چیاین خوین پیروز سر بلندن. غزالان خودی دکن هر وکی گلی کرد او جی پس خودی دکن. سریت تا پیپکین وان دخون وک ما هورو روویان جی گزب و کرچکان جی دکن خوارن. لی او خوینا غزالان بدل حوا نار جینن جوی خوینه کفتین تام خوش چه دکن.